Zamanê me hebûna me ye. Lê dibêje nivîskarê me. Wisa dest pê dike, xemdewanên delal nivîsa min ye wê hefteyê û hefteyê bê wê bi zimanê Kurdî bin. Sedama wê guhartinê du nivîsên ku di malperê ki Kurdî da hatibû veşandine dibêje. Yek Camerê û xanimek navê wanan heye, lê belê ez naxwazim û navê wanan niha bidim çünkü ev 12 sal bere hatiye nivîsandin ne hevciye. Camerê û xanimek di nivîsa xwe da bal dikşînin pêwîstiya zimanê zikmakî û bang li Kurdan dikin dibêjin. Dibêjin ku Kurdî bixwînin û binivîsînin. Çiqa rast? Ev Camer malpera xeya Kurdî da rast bang li min dike û dibêje em hev nas nakin lê min li Swîdê guhtariya te kiriye tu mirovekî zarxeş, ziman şîrîn, xeş sohbet û nuktedanî. Min xe tiştekî te bi Kurdî nedîtiye. Tu ji bo çi Kurdî nanivîsînî dipirse nivîskarê minê hêjara. Ev roj gilî û gazînana xe Ewropeyîn dikin, dibêjin dewleta Tirk nahêle em zimanê xwe binivîsînin. Lê Kurdên ku li Ewropayê dijîn bi Tirkî dinivîsînin. Ev ne paradoks e dibêje. Di dawiyê de rewşenbîrên ku bi zimanê Tirkî dinivîsînin dixebin îthamek pir mezin û dibêje hûn Kurdan fêrê zimanê Tirkî dikin. Gelo wisa ye? Ez em ê bixwînim û nivîskarê me cewab bersin daye. Dibêje ku di umrê xwe de min welat parêzekî Kurd nedîtiye ku bal nekşîne pêwîstiya zimanê Kurdî. Di cem Kurdên welatparêz da ev problemekî me ye herî mezin e. Divê em ser wê problemê hev hişyar bikin, bixebitin û wê çareser bikin. Lê çi heye? Divê em xe û hevalên xwe nexin nav heyecanan. Nehêlin heyecan derbasê pêşiya aqilê me be. Divê em ser vê problemê girîng bi mejiyekî zanyarî, bi nêrînekî akademîk, bi peyvanekî realîst bisekinin. û wisa didomîne. Di çalekiyan spor, lêc û şerê da heyecan faktorekî êrînî ye. Lê çalakiyên akademîk û zanyarî da heyecan faktorekî neyînî ye. Lê aqil faktorek êrînî ye. Pir mixabin, dibêje nivîskarê me, di nav pisporên Kurda da cî gelek caran heyecan derdikeve pêş, aqil diçe baş. Ev reş di pêşiya me da dibe astengek xeter. Me dikşîne nav xeletekî şaşîtiyan dibêje û wisa didomîne. Berê her tiştî ziman hacetekî dan û standina ye. Mirov bi alîkariya ziman bi hevra tekilî datîne, fikir û ramanên xwe eşkere dike. Derd û kulên xwe jî hevra dibêje. Ji bo wê sedemê di nav însanan da kîjan ziman di nav civakê de giranbuha be, xweden hêz û quwet be, piranî ev bê
bikar anîn. Zimanê Tirkî xudan devlet e. Devleta Tirk ji bo helandina me çi ji destê wî tê dike. Hûn jî dizanin. Di navê rejima faşîsta zalî û xûnxar da Tirkî pêş da çûye. Kurdî baş da me ye. Ev realîteyekî mezin e. Bi milyonên Kurd zimanê xwe fêr nebûne. Dîsa milyonan Kurd Kurdî diaxivin. Lê nikarin bi Kurdî bixwînin û binivîsînin. Wisa ne? Paşî di nav Tirkan da gelek dostên Kurda hene, ev jî dixwazin bi Kurdan re tekîlî bikin, dayînin û alîkarî bikin. Di nav me û wan mirovan da em qebûl bikin an nekin hacetên dan û standinê zimana Tirkiyê mixabin. Bi hezaran reşembîr û siyasetmendarên Kurd bi alîkariyê zimanê Tirkî tevgera Kurdan xurt kirin. Pêş da birin anîn wê rojê. Em niha werin roja îroyê. Li welat û derweyê welat çend Kurd bi zimanê Tirkî, çend Kurd bi zimanê Kurdî dikare bixwîne. Rojname, kowar û pirtûkê me yên bi Kurdî çi xastê xwandin dipirse nivîskarê me. 3000, 5000 e, em bêjin 20000. Di nav 20 milyon Kurda da çi dike? Ji hezarî yek. Yani 19 milyon Kurd Kurdî naxivîne. Ger tev nivîskarên Kurd tenê bi zimanê Kurdî binivîsin, pêvendiya nivîskar û Kurdên bi nikarin bi Kurdî bixwînin, wê qut bibe. Ji bo wê sedeman, gava me li ser pêşdarbirina zimanê Kurd xeber da, divê em vê tabloyê jî bîr nekin. Nekevin nav heyecanên bêbinî û wê problemê. Tu car îdealîze nekin. Belê, dibêje hem Kurdperwerî û hem jî Tirkî nivîsandin paradoksiyekî me ye. Yani jî Erebî. Di nav wê paradoksê da em ê him ji bo fêrbûna zimanê Kurdî millet hişyar bikin, komelsazî destgeh ava bikin, hem jî ji bo wê xebat da pîroz zimanê Tirkî jî bikar bînin. Yani ev paradoks bi xebat dur û dirêj wê were çareserkirinê. Divê em di nav sebrek mezin da bin, dibêje nivîskarê min. Xwe û hevalên xê nexin nav heyecanekî bêbinî. Da ku riya xwe şaş nekin, nebin fanatîk. Divê em daîm heyecana xwe di bin kontrola aqlê xwe da bigirin, dibêje nivîskarê me. Gotina Kurdên ki Tirkî dinivîsinin, Kurdên fêrî zimanê Tirkî dikin, hinek kes jî dibêje. Ji ne rast e, nivîskar dibêje. Tu kes zi carek de nivîsên rojname û kovaran nikare ziman hîn be. Ziman di nav malbatan, dibistanan, dersxanen û kûçan da, paranî di nav rêxistinan da
dê fêrkirinê. Tiştekî eceb heye, mirovên ki ji bo fêrbûna zimanê Kurdî dikin barrebar, ji bo perwerdekirina zimanê Kurdî ne dikevin nav rêxistinan, ne jî rêxistinên nû ava dikin. Ez werim ser xwe dibêje nivîskar. Ev nivîs 2005 de yani 15 sal bere hatiye nivîsandin gov wî. Ez werim ser xwe dibêje ev 55 salin ez gor aqil û feresandê xwe ji bo azadî û serfiraziya milletê Kurd kar dikim dibêje. Di nawan çalakiyan de min piranî zimanê Tirkî û Kurdî bi kar anî. Lê ez car caran bi Kurdî jî dinivîsim. Xuya nivîsên min yên Kurdî ev qas hindikin ku bala wê ki min rexne dike nekişandiye. Sê mehberê li ser serhildana agiriyê pirtûkekî min bi zimanê Kurdî hat lêşandin, paşê jî romanekî Kurdî û birov hat vêşandin. Ez li ser pirtûkekî nû dîsa bi zimanê Kurdî ye dixebitim dibêje nivîskarê me. Di vî nivîsa wî de xuya dike ku ev camêr di nav kultura Kurdîtiyê de gihîştiye. Ji bo sedemê xudan edeb û terbiyeyê jî dibêje. Di nivîsên xwe de ji min re dibêje ku gekê delal ez hêvî dikim ku bi wan gazinanên xwe min te neeşandîbe. Na birango dibêje nivîskar. Ez jî rexnên te yên balkeş qet neêşiya. Lê bizanibe ku ji bo azadî, serfirazî û bextewariya Kurdistan ger pêwîst be, divê em car caran hev bêşînin jî. Ev nivîs dema nû da 21 Tebaxê 2005 da veşandiye. Naha ev duyemîn didome. Ev nivîsa duyemîn e. Dibêje zimanê me hebûna me ye lê daha berdevam dike wisa nivîskarê me. Em niha werin nivîsa ev xanimek jî rexnê kirîbû. Ev xanimê ji nas nakim. Ev min nas nake, ez jî wî nas nakim. Ev ji dinivîsa xwe de li ser giringiya ferbûna zimanê zikmakî disekine û gelek rexneyên tûj dike. Partî Komel û nivîskarên ku zimanê Tirkî bi kar tînin dixebin îthamekî pir giran. Ez çima wanan dixwînim, rastî ev tengasiyekî, problemekî mezin e navbera me Kurda de, Komelan de cî, Civakê de cî pir tê xeberdan. Me jî tam zelal nine. Gor min herhalde welatê me azad be, wexta zelalî daha kış dibe. Nivîskar wisa didomîne, nivîsa xanim wa dest pê dike dibêje. Hin deng derketin ku biya min biedebî dikin û tinazên xwe bi destnîşankirina giriniya zimanê Kurdî û telûkaya bikaranîna zimanê Tirkî tînin. Hinekan gotin ziman ne her tişt e. Gava em bibin devlet, ev ê her tişt çareser bibe. Gotara klasîka ku bi taybetî ji aliyê rêxistinên siyasî de îfade kirin. Bikaranîna zimanê Tirkî jî aliyên dezgehên Kurdî xizmeta siyasetê devletê Tirka dibêje ev
jinik rexne dike nivîskarê me. Ev cî wisa ders dide. Ez jî dizanim hinên Kurd wek wê xanimê dibêje û difikire û dipeyivin lê piraniya Kurdan wek wê xanimê difikirin belkî lê bi zimanê Kurdî û Tirkî jî dinivîsînin. Ez nizanim gelo ew xanim wana wek hev dibîne an na. Ger wek hev dibîne ev şaşîtiyekî mezin e. Ger cuda dibîne divê di nav nivîsa xwe de bi zelalî rêxista ber çavên xendewanan. Sedema wê nezelaliyê gelek partî, komel û nivîskarên Kurd yê ji rexneyên wê xanimê pir aciz bin. Yek cî wan jî ezim dibêje. Paşê tespîtek balkêş dibêje ku rewşenbîrek ku bi Tirkî dinivîsîne ji xwe nebawer e, tirsonek e. Gelo wisa ye? Na, em ê binêrim nivîskarê me çawa bersiv daye. Wallahî ez nizanim çi bêjim, nivîskarê me maqale dibêje. Ev rewşenbîr û siyasetmandarên ku sedema nivîs û xeberdanên xeyên Tirkî dikevin zindanan, eza cefa û işkence dibînin, ji kurmancî nivîsandinê çima bitirsin? Sual dike. Xendewanên delal, milletên pêşdaçûyî li ser problemên xeyên civakî, kulturî û sosyalî gor prensîbên ûldarî, metodên zanyarî difikirin, şirove dikin û proje amade dikin. Wisa ne? Milletê paştamayî jî bi sergermî, heyecan û gorquveta îmanê probleman çareser dikin. Em kîjan rê bigirin? Ji bo wê sedemê, cewtî, xeletî û şaşîtiyên milletên pêşdaçûyî hindik in. Yên me jî pir zêde nin, dibêje nivîskarê me. Gava mirov li çalakiyên siyasî, çandî û huneriyên Kurdan dinhêre, dibîne ku ev piranî ji rasttirêk rêdikevin lêber bi xeletî û şaşîtiyan dimeşin. Di gengeşiyên li ser pêwîstiya ziman da jî rewş wisa ye, dibêje nivîskarê me. Ew xanim di nivîsa xwe de bala me dikişîne pêwîstiya zimanê Kurdî. Gelek gotinên giranbûna dinivîsîne. Lê di daviyê nivîsa xwe de pêşniyariyên wisa dike ku mirov eceb dimîne. Pêşniyarî ev e. Hele binêrin ew wisa bifikirin çi faydê zimanê Kurdara heye. Tu rojname û kowarê Kurdî ku zimanê Tirkî bi kar tîne, nestîne, nexwîne. Heyvah! Tu malperê Kurdî ku zimanê Tirkî bi kar tîne, ziyaret nake dibêje. Tu belavokek Tirkî ji destê Partiya Kurda negire. Beşdarê tu civînekî bi zimanê Tirkî nebe. Bi tu Kurdek ra bi Tirkî xeber nede. Tu sloganek bi zimanê Tirkî navêje. Allah Allah. Hele binêrim nivîskarê me çawa bersiv daye. Ew bêjin li ciyek
دو بلاوک دین بلاف کرن دبیجه که ام بیجن لجیک دو بلاوک دین بلاف کرن یا زمان ترکی قلا یک بون آزادی و سرخبونا کردی و کردستانی دکه جبو کردستان باشور آلیکاری دخوازه یا به زمان کردی جی وان دیتینان derdikeva serokun Kurdin başur ra hakaret dike. Peki hune kijam belavoki be ecibinin? De her malperin Kurda da leser Kurdu u Kurdistani gelek agahtariye ki balkeş ku bi zamanê Tirkiye hatine nivîsîn derdikevin. Ger em vanan nevxunin wê çi bikeve destê me. Em bêjin li ser rewşa Kurd û Kurdistanê bi zamanê Tirkî semînerek yan jî li ser proja Rojhilata Navîn dîsa bi zamanê Tirkî konferansek berfireh hatiye amade kirin. Ger em wan civînên protesto bikin ve çi bikeve kisê me. Welatparvariya me wê pêş da here tenê wisa bikim ew welatparêzî ye tenê. Hinek Kurd ve hinek xwandin û nivîsandina Kurdî bibin em bêjin di nav meşê da hinek kes wiha diqîrin. Kürtlere özgürlük, kahrolsun sömürgecilik. Türkiye demokrasi, Kürdistan'a özgürlük. Peki em çima wan slogana navêjim dibêje nivîskarê me ew nivîs dema nû da carekî din 28 Tebaxê da 2005 da derketiye ew Pirtûkekî Tirkiye hinek maqalê Kurdî jî heye Birêz nivîskar Yılmaz Çamlıbel ev nivîsandiye Pirtûkewî üniter devlet kafayı yemiş toplum çapa denge da veşandın. Naha ez îro rojekî taybet e Banzdê Gulaneyê ez wê rojê bo me ew ku Kurdî diaxivin bi rastî Kurdî difikirin, xeyal dikin û digirîn û xewna xwe Kurdî dibinin ez wanan wê rojê wanan ra pîroz dikim, me ra pîroz be. Niha mirov dikare zimanê xwe pêş de bibe me cî îro Banzdê Gulaneyê çawa pêş de zimanê xwe dibim daha rindikim mumuneyekî bo wî ez bo xarziya xwe xarziya min 14 salî rojane dikirim navê wî jîndayê wî ra her roj tiştek dinivîsim îro jî min tiştek nivîsandim dixwazim wî bixwînim û we ra xatir bixwazim dibêjim delala min jînda îro Banzdê Gulaneyê cejna zimanê Kurdî ye ev roj hemû Kurda ra pîroz be. Banzdê Gulanê li sala 2006 vir da wekî roja zimanê Kurdî tê pîroz kirin. Ev roj Banzdê Gulanê roja destpêka weşana Kovara Hawarê ye. Kovara Hawarê di dîroka Kurdan da cihekî pir taybet digire. Hawar Kurdê me hê hawar dikin berxa min dibêjim. Hawar kovara yekemîn ya bi Kurdî ye bi tîpên Latînî û bûye destpêka pêşveçûna zimanê Kurdî. Kovara Hawarê Banzdê meha Gulanê di sala 2010
1932 ji aliyê Celadet Elî Bedirxan li Sûriyeyê bajarê Şamê hatibû weşandin. Heta 15 Tebaxê 1943 berdewam kirîbû. Berxika min, zarokno, zimanê me dîroka me ye. Em jî dizanin. Zimanê me rûmeta me ye. Werin em bi Kurdî bifikirin, bixwînin, xeyuna xwe Kurdî bibînin. Bi Kurdî jî hez bikin. Bi Kurdî hezkirina xwe, êşê xwe, derdê xwe bînin ser zivan. Ez roja me pîroz be. Xatirê